Selam aleykum qutabiyên hêja qutabiyên pola dehê zanistî. Qutabiyan me diviya em vê pisyarê jî şîkar bikin ji pisyarê di bendê çarê laper 98 pêdaçûna pişka du çar pisyara çarê qutabiyan. Di vî vê pisyarê de çemyayekî yê daye me li ser germiya doxgorînê qutabiyan. Barista tenekî, madeyek me yê hey pisyarê de baristayî wî yê daye min 15 gram. 15 gram e, em dê yekser keyne kîlogram da em ji bîr nekin, deh tuwan salib sê kîlogram. Di vî çemyayî de di faydeyê ji vî çemyayî bînîn, bi xwe va bihaya kar bînîn bo xemlandina bo derînana eva nediyara fireya germiya taybet ya doxê şil. Ê mate germiya şilbûnê her ya wî maddey ya helimbûnê ya gazê. Em dê yasa kar înin bo derînana bo derêxistina eva bird nediyar qutabiyan. Em dên bi xwe ewilî ku fireya germiya taybet ya şiley derêxîn, pêdiviye em faydeyê ji wêne wêneyî bînîn û va bihaya ji wêneyî derêxin vî çemyayî. Ê em eger elîf jî kar bikin qutabiyan, elîf bişteme CP şile. CP şile em di yasa firehiya germiya taybet ya şiley kar înin bo şîkarkirin bo derêxistina fireya germiya taybet ya wî madey wextê doxê şile de. Bi vî em dest xwe bidan li ser şiley eve şile ye. Di kîş pilê de pila germiyê de pila germiyê dana ser tewerê Yê û bira û wiza germiyê dana ser tewerê Xê em ji bîr nekin kîlo cûl e. Dîv sîstemê SI pêdivî em keyne cûl. Pila germatiya evî şiley ku eve maye wî ji 80 beramberî 80 ye qutabiyan kitêbê beramberî sadê em ya dirist beramberî 80 ye. Heta pila germatiya evî şiley gehiştiya 300ê. CP'ya wî çend e, çend wiza germiyê wergirt 8.37 heta 15.8. Em dên yasaya firehiya germiya taybet demê ev madde doxê şile bî. Yasa me hemiya ji ber kirî QM delta T. Yasa firehiya germiya taybet ya şil. Ê li dîf yasaya qutabiyan pêdiviye em bihayê Q'yê danine serî. Em dê çawa şên bihayê Q'yê derêxîn 15.8 da em vî parçehêlî vî mewdayî derêxin mewdayê şiley jê biçît 8.37. Wekî me gotî kîlo cûl e di lêkdanê deh towan sêken dibîte cûl. Jêr jî barista barista wî maddey 15 lêkdanê deh towan salib sê me kiriye kîlogram delta T iş 300 dibîte 80 yanî dibîte 220 me ciyawazî wergirt ji destpêka pila germiyê heta dumahîkê ya vî parçehêlî. Pila germatiya şiley ji 80 bo 300 yanî 300 jê biçît 80 yê 220 derkevî qutabiyan. Encamê dumahîkê CP yê leqa elîf yê şile derkevît 22 51. Yekê ji bîr neke 51 cûl ser kîlogram lêkdanî silîzî. Leqa elîf. Leqa ba qutabiyan biştemin mate germiya şilbûnê. Pêdiye em hêma bizanin. Me kiriye hêma pisyarê de mate germiya şilbûnê ye û L F. Eve mate germiya şilbûnê ye. Eve şilbûn e. Yanî madde du dox e. Tête gorîn ji doxekî bo doxekî dî egerê wergirtina wiza germiyê. Yasa me ya ji ber kirî Q li ser M. Ya mate germiya şilbûnê bo her maddeyekî. Bo avê sifir silîzî wekî me di vîdeoya çûyî de me got. Q şilbûnê de ev mewda ye. 8.37 û 1.27. 1.27 heta 8.37 e. Em dê ciyawaziyê wergirin ya mezin şiya biçîk beyn 1.27 lêkdanî deh towan sê dubare kîlo cûl em dikeyne cûl barista ji her ew barista ye deh towan salib sê LF me ders qutabiyan ew jî em şên bêjîn 47 lêkdanî deh towan çar. Eger em nêzîk bikin yeke jî col ser kîlogram em ji bîr nekin. Qutabiyan cîm bişte min mate germî fireya germiya taybet doxê reqî. Doxê reqî destpêk made doxê reqî ye dê yasa CP bo hejmartina CP ya doxê reqî ew jî QM delta T. Qutabiyan yeksan e. Em di her şwêney doxê reqî çend germî wergirt sifirê bo êk point 27. Dê ciyawaziyê wergirin ya mezin şiya biçîk biçît salif sifir û kîlo col em dikeyne colekî her car em dibêjîn barista jî her ew barista ye 10 toan salif 3 gramekî ye kîlogram û gorîna pila germatiyê iş sifirê bo 80 yani dibêjin 80 jê biçî sifir 80 jê biçî sifir bo me CP'ya doxê reqî yan firehiya germiya doxê reqî ya cîm teqrîben 10 58 point 33 col ser kîlogram lêkdanî silîzî. Yekî giring e qutabiyan em yekê ji bîr nekin. Ev e leqa cîm bû. Leqa dal bêşte min firehiya germiya taybet ya gazê. Dîsa eger yasa ewlîkan binivîsîn Q M delta T ket nav lakêşekê de pêş çavê me wî qutabiyan CP gaz yeksan e. Ev e CP gaz e çend uza germiyê wergirtiye 795 bo 796 yani êk kîlo coliyê wergirtî eger em jêk bên dibîte êk 796 jê biçît 795 lêkdanî 10 toan sê ne salif sê çunka em dê kîlo colekê ne col barista 15 lêkdanî 10 toan salif sê pila germî çend hate guherîn doxê gazî 300 bo 400 ev xala destpêka ya pila germatiya gazî T initial ev T final e 400 jê biçit 300 dibîte 100. Encamê CP'ya gazê me derxistî leqa dal ew jî 666.67 col ser kîlogram lêkdanî silîzî qutabiyan û leqa dumahîkê ew jî bêşte min mate germiya şilbûnê ya efû ya helimbûnê ew jî Q ser M yasa giştiye bo her helimbûnekê bît eger bo ava miqetar bît ava dilopê rawî 100 silîziye bes bo vî madey bo ava miqetar 2.26 derkevît 100 silîzî da rî det helimbûn û LV'yê ava dilopên raw ava miqetar 2.26 lêkdanî 10 toan 6 e bes bo vî madê em diram hijmêrîn Q demê helimbûnê de ev e helimbûn ji 15.8 heta 795 e pila germiyê nehatiye gorîn ser 300 ye. Şilbûnê de 80 silîzî bû pila germiyê nehate guherîn. Ev e şilbûn LF ev e helimbûn LV. Em dê uza germî bes pêdivî uza germiyê ne dibêjin 795 jê biçît 15.8 lêkdanî 10 toan 3 kîlo colekê ne col û dê barista nivîsîn 15 lêkdanî 10 toan salib 3. LV dê me derkevî qutabiya me ya derê xistî gere vîdeo dirêj nebît ew jî 52 lêkdanî 10 toan 7 yekê ji bîr neke col ser kîlo gram. Ev e her pênc leq me şîkar kirin.